Em hê jî Hezretî Nûh berdewam tiştê ku ji qewmê xwe re dibêje. Fe in tewelleytum Heger hûn berê xwe ji van waaz û şîretê min bi ayetê Xuda ku ez waaz û nesîheta li we dikim, heger hûn berê xwe ji van waaz û şîreta hûn bizîvirênin, hûn pişta xwe bidinê de, hûn guh lê nekin, Hûn bêna wana min guh nadina waaz û nesîhetê te. Fema seeltukum min ecrin Pa min ti heqdestek, min ti ucretek min ji we nexwestiye. Yanî ez van waaz û şîreta, ez van bîranîn û waaza e ne bi ucret, ne bi heq ez ji we re dibêjim, ez belaş ji we re dibêjim. Fema seeltukum min ecrin Min ti ucretek Min ti heqdestek min ji we nexwestiya û min ji we nestandiya. In ecriye illa alallahi. Heqdesta min, ucreta min, xelata min li ser Allaha. Wê Xwedê ucreta min bidê min. Ez ti ucretekê ji we naxwazim. Mana vê çi ye? Bê çawa pêxember ti ucretek Li hember teblîga ku kirin ku dînê Xwedê ji însanan re dibêjin, bê çawa ji qewmê xwe ji milet ucretek nestandina, dibê ku ê di şopa pêxembera de alim warisê pêxemberan jî tu ucretekê nexwazin û nestênin. Dînê Xwedê belaş wê ji xelkê re dibê ku bêjin. Ve umirtu en ekune minel muslimîn û emr û ferman li min hatiye kirin ku ez bibim ji mislimanan. Ev Nuh pêxember ji wan re dibêje, Emrê min hatiye kirin ku ez misliman bim, ez ji mislimana bim, yanî ez ji Xuda re teslîm bibim, ez ji Rebbê alemê re berdest bibim, teslîm bibim. Naxwe emrê me jî hatiye kirin. Divê ku em jî wilo ji wan re bêjin. Ha Hezretî Nuh halo ji qewmê xwe re got. Êdî qewmê wî çi bû amele pê re kirin? Fekezzebûhû Wî li virê qulibandin, got virra dike, evan gotinê te ne rast in, evana vir in, tu ne pêxember î. Wî li virê qulibandin, êdî me çi kir? Fenecceynâhu ve men me'ehu fil fulkî Me wî û ê ku pê re di gemiyê de îman pê anîbûn, me wana me xilas kir. Ve cealnâhum xelâîfe û yê ku pê re îman anîbûn, me kirine xelîfe li ser wê erdê. Ve agraknellezîne kezzebû biayatîna û yê ku ayetê me li virê qulibandin, guh li ayetê me nekirin, berê xwe ji ayetê me zîvirandin, me wan jî xerq kir, me wan xeniqand di afê di avê de di tofanê de, me tofan li wan rakir, me hemû dever kira behr, kira av, ji ezmana de av ser wan de barî û ji erdê av kehnî qelişîn, heta hemû di avê de xeniqîn, di nava wê tofanê de. Fanzur ya Muhammed mêzêne ji xwe re, keyfe kane aqîbetul munzerîn, dawiya vanê ku hatibûne hişyarkirin lê guh li wê hişyariyê nekiribûn. Pêxemberê wan a hezar kêm pêncih salî di nav wa de mabû wa hişyar kir jî, wa ji ezabê Xwedê wan hişyar kir jî, waaz û nesîhet û şîret bi ayetê Xwedê li wan dikir jî, lê belê ji ber ku guh lê nekir wî li xurê qulbandin û xwe ji ayetê Xwedê re xwe ker kirin û şûngê xwe ve avêtin, xwe ta dibê ya Muhammed ka ji xwe re li aqûbeta wa mêzêne, ka ji xwe re li dawiya wa mêzêne bê me çi anî serê wan e, dawiya wa bû çi? Ji xwe li wê mêzêna. Yanî me wa bire hilakê. Heya Muhammed bê çilo me wilo li wan kiribû, kafirê zemanê te jî yê di vî wextî de û heta qiyametê yê ku înkara ayetê me bike, henekê xwe bi kîtaba me bike, henekê xwe bi dînê me bike, henekê xwe bi pêxemberê me bike, henekê xwe bi qanûn û şerîeta me bike, dawiya wê jî wê bibe ev. Lê belê bêhna Xwedê ferah a. Em ê mêzên wê hinek bêjin pane vaye dewletê kafir a. Dewletê Ewropayê hemû kafir û pane vaye niha di xweşiyê de ne, tiştek wan nehatiya. Bêhna Xwedê ferah a. Ma ne qewmê Nuh jî hezar salî pêxemberê wan hezar kêm pêncih salî di nav wa de ma. Di nava wî hezar salî de meze kufra xwe berdewam dikirin, hezar salî ayetê Xwedê înkar kirin, hezar salî Xwe Teala tiştek neanî serê wan. Lê gava anî serê wan jî pîs anî serê wan. Yanî dibe ku Xwe Teala hezar salî jî xwe li zalima xwe li kafira xwe li muşrika bigire. Yanî sed salî, 200 salî, 300 salî tê mêzenê ev dewleta kafira, dewletê Ewropa tiştek nehatiye serê wan a. Em ê bê îdî hinek misilmanê miletê nezan ê ku sereserê bi pane vaya tiştek bi wan nehat, tiştek bi wan nayê naxwe a li ser rastiyê ne qenciyê ne xweziya xwe bi wa tênin. Bêhna Xwedê feraha piştî sed salî dî, piştî 200 salî dî wê li vê dinyayê jî wê ezabê nê serê wa û ji xwe ezabê wa dibêne li axiretê. Û wekî dî, ma qey niha Ewropa temam dibe ku bi sinetê xwe, bi perê xwe, bi teknolojiya xwe, bi xweşiya xwe ya dunyewî al pêş bin. Wekî dî, heywa, însaniyet di nav wan de nîne kî, heywan e. Ma hê ji niha ve felaketa tê serê wan. Texlît texlîtê nexweşiya ku di nav wan de ne. Erê belkî weke welatê misilmanan ku herb û kuştin û pevçûk û şer ew di nav wan de nîne, lê wekî dî manewî vîrûs di nav wan de zehf e. Ya ne bavîtî heye ne kurîtî heye. Aîle, malbat, xwedîtî nîna. Weka heywanê ku çîçikê ku bi firê ketin kurk. Mesela çîçikê wê 20 heb çîçikê wê hinek heva bi firê ketin herekî bi serê xwe ya. Zarokê wana jî ne ev zar wê, ne ev dê ye, ne ev kal e, ne ev xaltîka, ev metika, ev apa, ev xal e, filan e. Aqrebatî, xweyîtî nîna her kes bi serê xwe ya. Îxtiyarekî wan li hisreta ku bê yek li cem me bê nevîkî me Kurekî me, cîranekî me li kêleka me bê sebra me pê werê nîna. Ji xwe kes nizanê bavê wî kî ya, diya wî kî ya. Xaltikê xwe nas nake, metkê xwe nas nake. Ji bo ku zinayê û fehşatiyê weka heywana bi hev re radibûn rûdinin, ev ê hene tu nizanê kî ye, çi kesek e, xalê wî kî nin, apê wî kî nin, diya wî kî ye, pîrika wî kî ye, xweha wî kî ya, keça me wî kî ye, keçxaltikê wî kî ne, keça mê wî kî ne, kura mê wî kî nin. Yanî malbat nîne, her kes bi serê xwe ya. Kes kesî nas nake. Ê ma ne felaket e. Haydî welatê Misliman e çima îda kuştin tê dina? Ê me dev ji Îslamê qera ha. Me dev ji qanûna Xwedê me qera. Me çû qanûnê demokrasiyê û layîqliqê komûnîzmê û sosyalîzmê qanûnê beşera me anîne nav xwe de. Me ji qanûna Xwedê qera ha. Îdî Xwe Teala jî van zalima musaletî ser serê me dike û me bi xwe bi xwe diberdê hevdu. Ev jî cezayê me yê vê dinyayê ya. Seha çaxê Hezretî Nuh dest çêkirina gemiyê kirî Xwedê Teala di wehyê de jê re gotibû tofanê rake. A belê. Yani jê re hatibû gotin. A gotibû gemiyê çêke ez ê wa bişikînim mehnakê. Na xwe mezin e dibê hatibûne hişyar kirin. Heta newine hişyar kirin pêxemberek ji wan re nebe û wa hişyar neke ezab ser wa de nayê. Yanî Xwe Teala ewil pêxember dişênê ew pêxember ji wan re dibêje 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 mesela hezar salî ji wan re got. Piştî hezar salî ji bo Xwedê wa bire hilakê. Xwesêdan qomê pêxember ji wan re nehatin ezab ji wan re. Wa na ezab ji wan re nîne. Wa ma kunna muezzibîne heta neb'esa resûle. Dibe heya min resûlekî ji qewmekî re neşênin em wan nadin ezabdan. Û ji xwe ji hemû qewmanê jî resûl hatina. Yanî nexwewî 400 salî 600 salî navbera Pêxemberê me wana erê ewana ehlê fitretê ne wehy qut bû di navbera Hezretî Îsa û Pêxemberê aleyhî selatu weselam qederê 500 salekî wana ku wehy qut bû pêxemberekî nû nehat kîtab bi Încîlê hatibû lîstin û ewan însanê hingî evana dibê ê ji dewra fetretê ya ji bo ku wehy nehatibû pêxemberekî nû nehatibû înşallah dibê ewana Cennetî ne. Di ayeteke dinê de me derbas kir va nêzîka de digot tu miletek nîne îlla ku me Resul jê re neşane. Bi ereb bi zimanê wî şene. Na ji xeynî wê. Na na belê ayete kolo hesiya. Ya me tu qewmek nîne ku me pêxember jê re neşiyan dibê. Tirsa xwe derbas kir. Erê na nayê bîra min. Aha. Sima pey ra ba'esna me şiyan min ba'dihi pey Nuh ra, piştî Nuh ra, rusulen me gelek resûl me şiyandin îla qewmihim bal qewmê wan va, mesela me Îbrahîm şiyan, Hûd pêxember, Salih me şiyan, Şueyb me şiyan, Mûsa, Îsa. Fecaehum bilbeyinatî. Evan Resûla digel mucîze û delîlê eşkere hatine ji wan re. Yanî tevlî mucîze hatin. Ji bo ku baweriya wan çê bibe, vayan pê. pêxember in, em ji cem Rebbê alemê ji we re wehyê tênin. Ji bo ku hûn zanibin em pêxember in, aha vaya em vê mucîzê şanî we dikin. Tişta ku kes nikare bike, Rebbê alemê vaya ser destê me çêdike. Mucîzekê şanî we dikin. Beyînat, delîlê eşkere ji we re anîna. Lê belê fema kanû liyu'mînû lê belê îman û bawerî nanîn bîma kezzebû bîhî min qeblû yanî wî tişta ku beriya pêxember ji wan re welê tişta ku li virê diqulibandin tişta ku înkar dikirin piştî ku pêxember hat jî dîsê înkar kirin îman û bawerî pê neanîn. Yanî tişta ku beriya pêxember ji wan re welê bê çi li virê diqulibandin Piştî ku pêxember hat jî îman pê neanîn, îman va tişta neanîn li xwe qulibandin. Yanî beriya pêxember werê a çilo bûn, piştî ku pêxember ji wan re hat û mucîze û delîl û ayet şanî wan kirin jî dîsa îman neanîn, weke xwe berê berdewam kirin. Kezalike netbe'u ala qulubil mu'tedîn, Ha bi vî hawayî ê ku ji hed derbas bike, em qelbê wî mohr dikin, êdî nema îmanê tênê. Erê. Yanî mesela berî pêxember werê înkara tişna dikirin, înkara heqiyê dikirin, îman netanîn, tamam. Ê piştî ku pêxember ji wan re hat hê jî li ser vê ewka xwe, li ser vê eksê înada xwe bûn, êna xwe êdî qelbê wan heqa ku werê mohr kirin. Mesela niha ez ji te re bêjim zivistana, sermaya, ceyran nîne ku em li xwe li berê germ kin û sobeka dara jî dar jî nîne ku em xwe li ber germ kin û cileke germ li hêfek betanîkek jî nîne ku em li xwe bipêçin, insanek di vir de biqufilê bêmisara molê nagire. Yaw ana piştî ku me jê re me sobeka dara anî, me got ha ji te re soba hundir wê xwe germ ka. Me ceyran jê re anî, sobeka ceyranê, qilîma ceyranê me jê re me şixul me anî me girê da me got ji xwe re bişixulîna. Carna got ceyran çû, darik nimû, aha ji te re li hêk jî û betanîkê jî li xwe bipêça û hê jî nekê û ser ma biqufilê ma êdî ne heqê wî ye. Êdî heqe ku me ber bikevê. Me bê heq kir. Yanî îmkanatê wî hene ku xwe xwe germ bike, nehêlê serma bigire û guh lê neke, ava êdî serma heq kiriye. Yanî em ê bê heqê wî bû. Wela serma qufilî. Got bê wela serma qufilî hinekê bê qey soba nebû, darik nebû, ceyran nebû, lihêf nebû, cilek nebû li xwe pêçê. Wê xelk dilê xwe li ser biêşênin, dilê xwe li ser bişewitênin, wê ber wî kevin. Lê got mêna wela qilîma hebû, ceyran hebû, sobeka ceyranê hebû, darik zehf bûn, lihêf û cil, betanî li cemê hebûn û li xwe nepêçabû û xwe ger nekiribû, hingî hingî dilê xelkê pê naşewitê. Yê bê qencê xweş lê hat. Ne wilo ye, belê. Aynî, heta ku Resûl me ji wî qewmî re neşiyandibû, a li ser kufrê bûn, a li ser dalaletê bûn, riya heqiyê nizanîbûn, tamam. Xwe tanet bên em wan nadin ezabê. Lê piştî ku êdî be pêxember ji wan re şiyandin û delîl û mucîze û ayet şanî wan kirin û hê jî îmanê newênin, êdî xwe tanet bê heq e ku em çi bikin? Em qelbê wan muhr bikin û êdî nema îmanê bênin. Heq dikin. Erê.